Rêxistina Bizîşkên Bêsînor hişyarî ji berdewambûna rawestandina nexweşxaneyan li Sûriyê da, bi taybet piştî ku duh nexweşxaneyek herî mezin li bajarê Helebê yê Bakurê Sûriyê piştî ku du hefteyan rastî êrîşên asmanî yên balafirên rejîma Sûriyê hat daxistin. Rêxistinê di raportekî de ku îro hatiye belavkirin, dibêje ku nexweşxaneya Saxor di her du hefteyên borî de du caran rastî êrîşên asmanî yên rejîma Sûriyê hatiye. Û ev nexweşxaneye ji mezintirîn nexweşxaneyên bajarê Helebê bû ku di vê demê de xizmetguzariyeke mezin ji nêzîkî 400,000 xelkî re peyda dikir. Di daxuyaniyê de hatiye ku niha hemû çalakiyên wê nexweşxaneyê hatine rawestandin. Tevî ku di meha Adara îsal de 2444 nexweş çareser kirine. Her wiha tê de bêtir ji 300 neştegiriyê jî hatine kirin. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan ji aliyê xwe ve ragihand ku sêşema borî balafirên rejîma Sûriyê du caran navçeyên nêzîkî Heyva Sor li taxa Saxor kiriye armanc û roja pêncşemê jî careke din ew tax kiriye armanc û ziyanek mezin gihandiye nexweşxaneya navçeyê. Taxa Saxorê dikeve di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriyê û li rojhilatî bajarê Helebê ya ku ji sala 2012 ve şer û pevçûn di navbera rejîm û opozisyonê de tê de berdewam in û ji wî demî ve rastî bermîlên teqîner yên hêzên asmanî yên rejîma Sûriyê tên û li gora amarên dawiyê ku heta niha di encama bermîlan de bêhtir ji 3000 kesan jiyana xwe ji dest dane. Rêxistina Bizîşkên Bêsînor di raporta xwe de amaje bi wê yekê dike ku ew e berdewam alavên bizîşkî û derman û kadroyên bizîşkî pêşkêşî nexweşxaneyan li bajar û bajarokên Sûriyê dike û ew niha hewl didin ku wê nexweşxaneyê careke din vekin. Ji aliyê xwe ve rêvebera rêxistinê Rakêl Ayora bang li hemû aliyê şer yên navxweyî yên Sûriyê kir ku rêzgirtinê li parastina jiyana sivîlan û cihên giştî û kadroyên bizîşkî bigirin û ragihand ku êrîşa li ser vê nexweşxaneyê ne di cihê xwe de ye û bi tundî ev yekê şermezar kir. Rêxistinê di raporta xwe de her wiha metirsiya xwe li ser şerê vê dawiyê li Idlib û Helebê da xuya kirin û diyar kir ku dibe bi hezara kuştî û birîndaran bi taybet ya sivîlan zêdetir bibe. Di demekî de ku nexweşxane û navendên bizîşkî bi şêweyekî berdewam tên armanckirin.